Çê tadilê zêde kirî û ser her muxbara dünya zor e işte. Tiştekî zêde heke hate fikrê min heke ev zarokê hûn dibêhnin heke bêjin û em çi nebêjin a kêm e. Ji ber hatina îbadê ne tiştekî küçük bû û ne rojek bû derbas bû. Çoyî birehemî. Wê mayî bisitirî. Êxsîrê me bike xêr û selametî. Xwedê Tawusî melek duayê hatine û hemişka bike. Xwedê Tawusî zêdeyî par û pêrar efser min zaro bêtir dawa kir ku efsarê hûn dibênin ew meselên me hinin bi yekê heke hêlayê nebe dîlanê nînin. Eger me kiçik nebe me mezin nînin. Rast e hindek xidû hatin kirin ji alê xwe xêra. Xwedê xêra wan qebûl bike. Hinek mulazamat yê hene şexsiyatê Êzidiya berî Erebê cînanê me berî Sinna hebû wan li me rakir. Wed'ê me xweş bû wan xera kir. Wan zêr û malê me li xwe bila kir. Min dê yekî namûsa mitanî min ba kir wî sultanî şêr kêşan xwîn herikî mînakanî. Banit kem birayê mezina ferman tê ser me bilezina dînê şêrînî şêrîn ji me dixwazina. Xwezga em bimirin em dînê şêrînî şêrîn naguherin. Erdê Xwedê tev kemilîn dar û berê zozana tev xemilîn xatira mîh û beranê serî birî. Xwedê û Tawusî melek ê çoyî birehemînê. Ê mayî bisitirînê. El destê kafir û zalim male xûşk û dak, bira û bab bike xêr û selametî lê. Ê çoyî birehemînê ê destê wan de sax Xwedê û şêşim rojekê li me vegerînê. Em çi bêjin jî em çi nebêjin hera kêm e û em çend xilmetê xêrê bikin heqê van şehîda û vanê serê xwe di rê dayî li me hene. Ji ber ew çûn û em li vir mane. Bi çûna wan em li vê derê mane. Bi rastî em ser xwe dibênin wacib û ferz çawa ferzê heqîqetê û terîqetê me êzidiya hinin. Em li bênin ferzekî ji ferza ev jî heke her sal em vê digrê çêkin li wiçê însaniyetê de û wiçê van dewleta de û wiçê dijminê dînê êzidiya û dijminê Şingalê de. Lazim em çê bikin. Salê borî em li çûna ser meqbera Herdan û Qinê û Koço û heta bi Sîba Şêx Xidirê û dîsa her ev wacibê dînî xilmeta dînî ji ber ev şehîdê dînê. Van serê xwe di rê da û delîl û tarîx şahida ji ber geleka rê li destê xwe qut kirin xwe li qesra werkirin û heta nekî neçûn ser dînê wan û ser fikra wan ev ê zêdiyatî mirin. Bêje ji ser heqê wan li me hene em vê digrê çêkin ji ber şehîdê dînê. Bêje ez weke xilmetkarekî Êzidiya ez xwe dibênim xilmetkar û xulamekî Êzidiya û Şingalê xaseten. Her sal ez û ev camêr himê û xasen birayê me xilmetkar Sefhan jî heke min vê xilmetê radibin wacibeke û xilmetek. Heta bi vê rojê em nebûne tifaqekê, em rojekê vê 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 van merasîma li cihekî û em Êzidî him li cihekî bigihîne êk li ser meqberekê bê li daxilê Şingal de bê. Berî 8 sala wextê DAIŞ'ê comî Şingal kirî li sê heşt 2014 nêzîngî 10,000 hate girtin û kuştin û revandin ji miletê me yê Êzidî. Wî wextî yek li pişt Êzidiya de nebû bi xeyr Êzidiya. Yek pişta Êzidiya nebû xêre Êzidiya. Her hûn bi tenê bûn û niha jî hûn bi tenê ne. Em hêvî ji Xwedê dikin û em hêviyê ji we dikin û em hêviyê ji heşt mesnê xwe dikin û ji her cihekî î dikin î mesûlê ê vî miletî hûn bibene rayekê, hûn bibene tifaqekê, hûn karibin tiştekî ji vî miletê xwe belengaz re bikin. Berî 8 sala ye wextê DAIŞ hicûmî Şingal kirî 10,000 hate revandin û kuştin bi destê DAIŞ. Belê nesîbê vê malê jî ji hicûma DAIŞ 23 şehîdin û 66 girtîna himiş yek malê. Em hêvî dikin ev li pêş çavê mesûlêt me Êzidiya bên û ne her yekî em em daweka xas bişînine mala wî hetanekî pê ser ser hestêt êd mirov û xwe yêd xwe adir bibî. Daweka xas ji êkî re navê hecê hat ser çava bê û hecê nehat jî xêrê di rêya wî bes şaxê tu xwe dibênî mesûlê Êzidiya û tî li cihê mewqî mesûltiyê de bî wî wextî heqê me Êzidiya li ser te heye û heqê me Êzidiyayê fere li ser te tu cihekî wiha adir bibî. Dîsa xweyê wan ne bi tenê ne û em hemê xweyê wan in. Navê navê ben ebtal e weka ebro weka vê lehdê ev bi meizzetê şixûmek em şimûxekî sekinin ev dikira ev ben ebtal e dikin li ben şuheda dikin. Heqîqeten waqian galgala me lealehu sê nuqta bês îtare bikim gelekî muhim geleka muhim ez dibênim weka ev ro xîtaba me bixeyirê. Mesela berî birayê me Mam Faxir Camêr lealehu qedî hemû wedehe. û ev naciyê dûre hatî sekinî şahidek bû li ser mezamînê Edman Faxirê de kiran. Welakin evro waqian me divê em birekizîn ser meseleka geleka muhim. Wuqufa vê derê ev xîtabeka enho dîm înkîsar hebê û dîm xeybet emel hebê Divê em ji balê xwe derêxin vî tiştî. Lênno çi ummetek bê û çi mujtemeek bê wextê qediyeka wê çê dibê ku bi meizzetekê û bi kerameteka mezin wextê ser van athara sekinê munteleqê quwetê bisekinê. Dem muntelakê du'f. Em û birayê me Êzidiya Heka weka tarîxa me vê mintiqê de berî 1400 salî ewel teqem hatîn vê mintiqê sala a 61 a hicrî yani berî 1400 salî em hatin vê mintiqê bi mesat. Em rekibekî îsebaya re hatin bê. Û selamet hatin, ê weş qeblet hatî, şemal hatî, hûn him birayet ezîz in. We zehmet kêşa hûn hat vê dirê, em memnûnê li we ne, ev re hûn li dora vê meqberê sekinîne. Ev meqbere ji tabi'ê 85 meqberî çûye Şingarê di mekşûf. Ev heşt salî di navê xwe de ne, ev meqbere li vê dirê mewcûd e, ev hidûdê sihî tê dê kuştiye, çi jin û çi mêr û çi zaro. Ev heşt salî di xwedê ne, yek li halê van meqbera nepirsiye. Li van qeraca van çiwa lê mişta gelek jê birin û heta nakî niha min vê halî de man. Hêvî û daxwaza me ji mesûlên Êzidiya, ji cihatên hikûmî heta bi Umemil Muttehîde mesûlên mezin karibin hilekê li van meqbera bikin dilê vê alemê xweş kin, dilê vê alemê şewitiya. Ev heşt salî di xwedê ne hinek zanin miriyê wan sax in, mirî ne li kî derê ne. Rebbil Alemîn miriyê li Êzidiya himiçkî birehimîne. Miriyêt Êzîdxan miriyêt Iraqê himî. Ferqa miriyêt Êzîdxan himî nîn. Em him birayê dê. Gelî biraderê ezîz. Em in û em Êzidî ne. 74 ferman me li ser xwe re derbas kirîne. Em bi kevir û kuçkê li cayê Şingarê diradîne, em xudanê di xerqe û xelata û xwebê dizêrîne. Lê ba me kul el esef hiqd li dilê dijmin de mayîne sala 2014 careka dîtirê telba şeref û namûs û dîn li me kirîne. Hol hola Sultan Êzî û Tawusê me li xweşmêr û egîtê cayê Şingarê li ber sîngê DAIŞ sekinîne û keşr û şeref û namûsa DAIŞ kênandîne. Biraderên ezîz, careka din xêrhatina we hemecka dikan, dirêjkirina ji mewzû re navê, em memnûnê li we hemeckana Rebbil Alemîn şehîdêt Êzîdxanê hemecka birehimînê û rica û daxwaza me ji heye zû Mesûlê Çûyê Şingarê tifaqekê li nêv xwe de vekin û van meqbera rakin da dilê van belengaza xweş bikin her kî bigihê heq û hiqûqê xwe. Û em gelek memnûn in li wan. Kam lêne tu dên dere ha. Ew jê me rast. Şiratê Bartênê Belxatê Elhemdê Erefatê Wextê Melek Şêx Hesen bû qadî bi qadî Fera Selatê Şêxat Bilal Hemdê Minnat Keşfatê Sad Rahmî Ramê.